Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 12 Îlonê 2025 în li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li herêma Omerya ya navçeya Mêrdîn Nisêbînê îro serê sibehê operasyonek leşkerî dest pê kir. Li gorî agahiyên ji herêmê yên ji çavkaniyên bi ewle hatine wergirtin, artêşa Tirk a dagirker îro amadekariya tevgereke leşkerî li herêma Omerya kiriye. Hate diyarkirin ku wê tevgera leşkerî li sê gundên herêma Omerya ya ser bi navçeya Mêrdîn Nisêbînê Xirbê Sirrî ye. Gundên ku tevgera leşkerî lê tê kirin ev in, Serê Kaniyê, Têrê û Girsikê Erebo ye. Duran Kalkan got, Emîne Erciyes pêşenga piralî ya xeta azadiya jinê bû. Duran Kalkan têkildarî şehadeta salvegera Emîne Erciyes de ji ANF'ê re axivî û got, Rêhevala Emîne Erciyes di bîstê Nîsana 2020an de li Garê tevlî karwanê Nemirê Kurdistanê bû. Ew fermandarek e ku di nava her şert û mercî de têkoşîn dikir bû. Qada îdeolojîk civakî gihande hunerê û li dijî tasfiyekariyê sekneke pêşeng nîşan da. Duran Kalkan got ku mirov çiqasî behsa wan hevrêyan bike jî têrê nake û wiha dewam kir, Her şehîdekî bû nefesek cuda ji bo tevgera azadiyê bûn sembol. Ji bo vê jî di kesayeta Emîne Erciyes de hemû şehîdên azadiyê bi bîr tînim. Hevrê Emîne endama Fermandariya Biryargeha Navendî ya Yeja Starê bû û di Konseya Fermandariya HPG'ê de bû. Bi hezaran şervanên azadiyê yên jin di xeta Apoyî de perwerde kirin. Keda wê li ser me hemûyan heye. Nirxên gelekî mezin tevlî tekoşîna me ya azadiyê kirin. Ji bo vê jî em deyndarê wê ne. Duran Kalkan destnîşan kir ku Emîne Erciyes beriya komploya navneteweyî tevlî perwerdeya Rêbertî bû û wiha dewam kir, Di tevayiya jiyana xwe de li hemberî komploya navneteweyî tekoşîneke bêteredût meşand. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were û tekoşîna me ya azadiyê bi ser bikeve hemû hêz û hunera xwe seferber kir. Ti carî teredût nebû, lewazî nekir. Li hemberî tasfiyekariyê têkiliya xwe ya bi xeta azadiya jinê xurt kir û li hemberî tasfiyekariyê bi bawerî, zanebûn û rêxistinî helwest nîşan da û weke pêşengekê tevlî tekoşîna li ser xeta Apoyî bû. Şervanên azadiyê ya jinê ya bi vî rengî bû. Têkildarî mafî hêviyê de rêxistinên mafên mirovan û hiqûqî li navenda giştî ya IHD'ê daxuyanî dan. Têkildarî mafî hêviyê de rêxistinên mafên mirovan û hiqûqê li navenda giştî ya IHD'ê daxuyanî dan. Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê di civîna xwe ya 15 û 17 Îlonê de mijara mafî hêviyê bigire rojeva xwe. Rêxistinên mafên mirovan û rêxistinên hiqûqê yên demek berê agahî bi komîteyê re parve kiribûn, li Navenda Giştî ya Komeleya Mafên Mirovan daxuyanî dan. Serokê TİHV'ê Metîn Bakkalcî, Serokê Giştî yê İHD'ê Hüseyin Küçükbalaban, Serokê Şaxa ÇHD'ê ya Enqere Murat Yilmaz û endamên OHD'ê tevlî daxuyaniyê bûn. Parêzera OHD'ê Hülya Yildirim li ser navê saziyan daxuyaniyê hevpar xwend. Hülya Yildirim biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa ya di sala 2014 an de a derheqê Rêber Apo de bi bîr xist û got, Parêzerên Birêz Ocalan di sala 2003 an de serlêdan kirin. Dadgeha Ewropa jî di hejdehê Adara 2014 an de biryara xwe da. Di vê biryarê de cezayê muhabeta girankirî yê bêyî mafê berdana bi şerta Birêz Ocalan di çarçoveya mafê hêviyê de nirxand û weke binpêkirina xala sêyemîn a Peymana Mafê Mirovan a Ewropayê nirxand. Bi vê yekê re cara ewil têkildarî mafê hêviyê ji bo Tirkiyê biryara binpêkirinê hate dayîn. Lewma biryareke dîrokî ye. Lê belê li gel ku bi ser re deh sal û nîv derbas bûn jî hêj Tirkiye di vê mijarê de tu sererastkirin di qanûnê xwe de nekiriye. Hülya Yildirim herî dawî li ser navê saziyan ev bang kir, Em ji Komîteya Wezîran daxwaz dikin ku ji bo cîbicîkirina biryarên Ocalan bi awayekî çalak bişopînin. Em dixwazin ku ev dosye bi awayekî rêk û pêk bixin rojeva civînên mafê mirovan. Hewce ye tevahiya hukmên di hiqûqa Tirk de berdana bi şert qedexe dikin bên rakirin. Bi hezaran kes ji mafê hêviyê bêpar hatine hiştin. Em jî dixwazin ev bêhiqûqî bi dawî bibe û bang li Tirkiyê dikin ku tavilê biryarên navneteweyî bi cih bîne. Piştî daxuyaniya hevpar Serokê TİV Metîn Bakalcî axifî û got, Tirkiye biryarên konseyê bi cih nayîne û bi vê yekê re sûc dike. Şevîn Kaya ya OHD jî got, Cîbicîkirina biryara mafê hêviyê ji bo pêvajoyê krîtîk e. Murat Yilmaz jî got ku cezayê muhabeta girankirî li dijî hiqûq û mafê mirovan e. Xwest di vê mijarê de di qanûnan de sererastkirin bên kirin. Hevserokê Giştî yê IHD'ê Huseyîn Kuçukbalaban jî bal kişand ser rola Rêber Apo ya di aştiyê de û got, Di vê pêvajoyê de Ocalan yek ji kesên herî krîtîk e. Aktorê aştiya Tirkiyê ye. Divê şert û mercên wî bên başkirin. Divê ji mafê hêviyê sûdê werbigire. Ji bo bîranîna şehîdan li Helebê merasîm hat lidarxistin. Şêniyên taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê yên Helebê cenazeyê endamê Komîteya Lihavanînê ya Meclîsa Şehîd Cengîz a taxa Eşrefiyê Ebdîn Hemo yê ku di dehê Îlonê de ji ber nexweşiyê şehîd bûyî oxir kir û nasnameya şervanê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Xesedê Hemze Ehmed Muhammed ê ku di heştê Îlonê de li bajarê Hesekê şehîd bûyî hat eşkerekirin. Merasîm li qada Şehîdan a Rojava yê taxa Şêx Mexsûdê hat lidarxistin. Di serî de dayika şehîd Şoreş Amîn Amîne Xidro li ser fedakariya şehîd axivî. Rêvebirê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Zagros Heleb jî soza parastina nirxên şehîdan û destkeftiyan dubare kir. Bi navê malbata şehîdan Ebdîn Nebiye Hebeş li ser welatparêziya şehîd axivî. Her wiha Rêvebirê Meclisa Olî Şêx Elî El Hesen soza domandina rêya şehîdan dubare kir. Di dawiya merasîmê de endamê Meclisa Malbatên Şehîdan Zelûx Şêx Qember wesîqeyên her du şehîdan xwendin û radestî malbata wan kirin. Piştre cenazeyê şehîd Sivîl Ebidîn Hemo li Pakrewangeha Pîno hat oxirkirin û yê şehîd Brûsk Heleb jî doh li gundê wî Menbetê hat oxirkirin. Cîkê ji bo Mîhrîcana Çanda Kurd a Navneteweyî bang kir. Civaka Îslamî ya Kurdistanê cîk bi daxuyaniyekê bang li Kurdistaniyên li Ewropa kir ku tevlî Mîhrîcana Çanda Kurd a Navneteweyî bibin. Banga cîkê wiha ye, Mîhrîcan wê li dervey welêt çanda Kurd bide naskirin. Çanda Kurd yek ji mîrateyên herî kevnar yên Mezopotamyayê ye. Tevî hemû zordestî û piştevaniyê bişaftinê jî gelê Kurd çanda xwe parastiye. Çanda Kurd bingeha herî hêzdar e ku nasnameya gelê Kurd li ser piyan hiştiye. Kurdên li Ewropayê 33 sal in li Elmanya Mîhrîcana Çanda Kurdî organîze dikin. Ev mîhrîcan bûye qada xwedîderketina li Çanda gelê Kurd bûye sembola yekitî û niştimanîkirin destnîşankirina vîna gel. Em hemû Kurdistaniyên li Ewropayê dostên gelê Kurd vedixwînin 33yemîn Mîhrîcana Çanda Kurdî ya li Dortmundê. Di 50 salên dawî de azadiya çapemeniyê gelekî paşve çûye. Enstîtuya Navneteweyî ya Demokrasî û Alîkariya Hilbijartinê rapora sala 2025 an eşkere kir. Di raporê de wiha tê gotin, Li çar aliyên cîhanê demokrasî paşve çûye û azadiya çapemeniyê di nîv sedsalê de têk çûye. Di van pênc salên dawî de demokrasî li 94 welatan paşve çûye û tenê ji sê ji sisiyan yek pêşve çûye. Demokrasî bi bahozeke vejîn otokratîk û nezelaliyeke tund re rû bi rû ye. Azadiya çapemenî herî zêde li Efganistan, Burkina Faso, Myanmar û Koreya Başûr paşve çûye. Serokkomarê berê yê Koreya Başûr Yoon Suk Yeol medya rexnegir hedef girtiye û doz li rojnamevanan vekiriye. Li Filistînê jî cotmeha 2023 û vir ve nêzîkî 200 rojnamevan hatine kuştin. Îsraîl ketina medya navneteweyî ya ji bo Xezayê asteng dike. Li Zelandaya Nû jî çapemenî ketiye destê sektora bazirganî ji pênc rojnamevanan çar ji çar rojnamevan ji karsanze re kar dikin. Li Şîliyê ewlehiya rojnamevanan û azadiya raman nîne. Li Efrîkayê jî pêşketinên demokratîk çêbibe jî êrişên li dijî medya û rojnamevanan dewam dikin. Piştî Emerîka piştgiriya darayî û dîplomatîk ya ji bo demokrasiya navneteweyî kêm kir, hewldanên demokratîkbûna cîhanî lewaz bû. Ji sala 2021 an û vir ve Emerîka jî di lîsteya demokrasiya paşve diçe de ye. Parlamentoya Ewropayê daxwaza cezakirina du wezîrên Îsraîlê kir. Partiyên Sosyal Demokrat, Kesk û komên navendî yên lîberal pêşnûmeyek dane serokê parlamenê. Di pêşnûmeyê de tê daxwazkirin ku du wezîrên Îsraîlê bên cezakirin û beşa bazirganiyê ya Peymana Hevkariya Yekitiya Ewropa û Îsraîlê were rawestandin. Piştî nirxandinan pêşnûme kete dengdanê û di encamê de pêşnûme bi 305 dengan hat qebûlkirin. 151 parlamenter li dijî derketin û 122 deng jî betal bûn. Di pêşnûmeya ku wek biryar hate qebûlkirin de, Wezîrê Darayî yê Îsraîlê Bazel Somitrih û Wezîrê Ewlekariya Neteweyî Itamar Ben Gvir ji ber helwestên tundrew di nav nîşana cezayan de cih girtine. Gotina di destpêka pêşnûmeyê de ku digot Her du wezîr banga jenosîdê kirine di dema nirxandinê de ji metnê hat derxistin. Parlamentoyê daxwaza serbestberdana bê şert ya dilgirtiyên Îsraîlê û bêçekkirina Hamasê dubare kir. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.